Drawşekê go alîziya Sûrî pir tevlihev bûye. Rejîma Sûriyê bi biryara got hilbijartinên serokatiya komarî li welatdar bixîne. Civaka navneteweyî û rêveberiya Xweser û dijberiya Sûriyê dibêjin got ev hilbijartin nirawane ji ber got ne di çarçoveya biryara Konseya Ewlekariyê Netewên Yekbûyî 22-5-14 ye. Gelo kolana Kurdên Sûriyê çawa van hilbijartinan dinirxînin. Abdulkadir Hüseyin welatiyeke ji Qamişloyê dibêje got piştî ev qas kuştin û koçberî hilbijartinên rejîma Sûriyê bê wateye nerawaye. Zango neşereye, zango av milleti hana hatiye ibade kirin, hatiye kuştin, Sûriya vêran bûa, tikestê de nemaya. Yani xweş bin û teşedir zanin. Ê maslahata xwe xira nake nad nebî. Ya vî milletê hana, eger maslahata xwe xira, heger piçikekî alîkarî bi millet re kiribana, wî weda îro ne halovana. Nerîna Kurdên Qamişloyê yên got nerîna xwe bi dengê Amerîka re parvekirin, dibêjin got ew naçin dengdanê. Lê sedemê û şireveyê wan jî cuda bûn. Dibêjin got mabûna Beşar el Esed serokê rejîma Sûriyayê an çûna wî. Wê çare li Sûriyê tune be. ولا رئيس خذت تشتكي فالاي يعني المشكله انا مشكله رئيس فا عراق فا ليبيا ورئيس شو مشكله واحد نبو جو بشار هري ويحل به خذي بهتر ويخرابه Li gorî welatiyekî din got bawerî bi rejîmê tune ye û hilbijartinên got ne dibin çavdêriya civaka navneteweyî be wê nerawabin. Li gorî Munîr Hisên got helwesta Kurdan bê alî be ji hilbijartinên Beşar el Esed wê baştir be. او حر جانب انتخابات قوتيه بس بشرط كرد او موقفه ومحايد بالدرايه متشتره. Hin nerînên din hene gotê de hêvî ji çarê nemaye got Beşar el Esed bimîne ser desthilatdarê an na. ê berê çijmer kiriye û ê nehwê werima wê çijmer bike. Yani ez dibêjim şerciya vê va intixabata tune dawî jî em zanibame wêkî derke. Ev raya me yani. انتخابات ام نزان نجمره باش بي نباش من نزانم انا من نزانم تفكر يا جماعه من نزانم بفكر الفدري هبال بلكي بيري ما بين بس ما ادري والله بهورناكم نولو اما هذا ما شباب عليها نه نورمال يعني قبل انتخابات شبه انتخابات دفي بشكل كي نزيه شبه وانا حاليا بشار بيفتنا يعني ايجو قد انتخابات خو تشي كريه بشار يعني او وقت درك مادي حالي وضع سوريا افي وخراب تربج يعني Kolana Kurdên Sûriyê dibêjin got têkiliya wan bi hilbijartinên rejîmê tune ye û bê wateye. Hêjaya gotinê ye got sindoqên hilbijartinan li deverên jêr desthilatdariya rêveberiya Xweser wê neyên danîn. Ji bilî çarkoşeyên ewlekarî yên rejîmê balafirgeha Qamişlo û hin gundên başûrî bajêr gohîn jêr desthilatdariya rejîma Sûriyê de ye. Li Bakurê Sûriyê helwestên gelerî nedûrî helwesta siyasî ya partiyên herêmê ye. Got ew dibêjin ev hilbijartin nerawane. Zana Umer, dengê Amerîka, Qamişlo.